Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîdê ye. Ser eqîda Îslamê ye. Em eqîda Şêx Ehmedê Xanî em ji hev re dibêjin. Xwedê tewfîqa me tev de ji a qenc re bide. Şefaet dikin enbiya ewliya. Bi izna Xwedê bo kesê eşqiya. Di vê dirê de Şêx Ehmedê Xanê Xwedê rehma xwe lê ke dibêje şefaet yanî ewliyayê Xwedê, enbiyayê Xwedê Teala şefaeta gunehkara dikin. Tebî ev şefaet bi izna Xwedê, Xwedê Teala wê izinê dide wan. Xwedê izinê nede însankî nikare bike. Çünkü gelek ayeta de ev ya derbas dibe men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznihi. Yani kî şefaetê dikare bike bê izna Xwedê Teala, yani kesî ku karibe bê izna Xwedê Teala müsteqîl heqî wî şefaetê hebe bê izna Xwedê şefaetê bike kesî wisa tune ye. Ê ku şefaetê dikin tev bi izna Xwedê Teala, Xwedê wê iznê dide wan. Çünkü Rabbê kaînatê, xaliqê alemê ew e. Bê izna wî kes nikare tiştekî bike. Tebî dibê bi izna Xwedê bo kesê bo kesê eşqiya. Yani tebî eşqiya ji xwe em zanin çi ne. İnsanê xerab in, insanê ew kin. Îdî di vir de gaye ji eşqiya yani insanê gunehkar. İnsanê bê emriya Xwedê kirine, gunehkarî kirine. A ev insanê hanekê yani ewliya, enbiyayê Xwedê Teala, salih, qenc bi izna Xwedê Teala şefaetê roja qiyametê ji wan re dikarin bikin, dikin. Ev ya jî gelek ayet, hadîs vê xusûsa hanekê de ew kiriye. Şefaetî li ehlil kebairî min ümmetî hadîs ke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih heye. Şefaeta min ji bo ehlê kebairayê ji ümmeta min. Yani ji xwe gunhê piçûk, ev ê gunhê piçûk in, ê ku gunhê mezin nekiribin û ew be ji xwe zaten Xwedê Teala gunhê wayî piçûk dîrek efû dike. Bi gelek tişta efû dibin gunhê piçûk. Bi destmêjê efû dibin, bi wekî dî, bi rojiyê, werhasilê bi gelek wesîla gunhê piçûk efû dibin. Lê gunhê mezin tebî ew hinkî ew ke, yani tobe jê re lazim e, îstîxfar lazim e falan. Welew insan bê tobe jî çûn, bê îstîxfar jî çûn, ama îmana xwe xelas kiribin, tevî îmanê çûbin axiretê, dîsa jî ew ew kawa heye yani. Yani imkana ku enbiya, ewliya qen ji wan re şefaetê bikin heye. Peygamberê me jî gotiye şefaeta xwe xas dikim, texsîs dikim ji gunehkarê ümmeta xwe re ê ku gunhê kebair kirine. Yani hasilî vî şeklê hanêkê, yani insanê ku îman xelas kiribe, umîda xelasiya wî heye. Welew müddetekî Xwedê bavêje cehennemê jî tê de ebedî namîne, wê dîsa Xwedê Teala bi şefaeta peygamber ya bi şefaeta hinek salih û qenca, yani wê wan derxe, veya xwe cezayê wan qediya wê Xwedê Teala wan derxe bêxe cennetê de. Bi vî şeklê hanêkê, di geyb û hudûrê duayan eser, dibîtin ji bo re eya ba xeber. Yani di ha di geybê de, yani birakî merivî Müslüman nelba meriv be, meriv kare jê re dua bike, ya Rabbî filan birayî efû kî, ya Rabbî filan şexsî efû kî, yani meriv kare ji birayê xwe yê Müslüman re dua bike. Ya xwe di hudûra wî de jî, yani yek li ba meriv be, îca min de, meriv jê re ew dike, meriv ya Rabbî tu vî şexsî efû kî, ya meriv jê re dibê Xwedê te efû ke, Xwedê Teala gunhê te bixefrîne. Meriv mesela, wa xwe Xwedê Teala filan îşê te bîne cî, Xwedê filan mesela qenciyê bi te bike. Meriv di, yani di geybê de jî, yani ne di royê wan de ne hazir bin jî û di royê wa de jî hazir li ba meriv jî meriv dua bike. Ji va duayê ku meriv bike ji misilmana re, tabî dua tedî ji kafira re jî wexta kafir heta sax bin meriv kare bi ya Rebî tu wî hîdayet bikî, ya Rebî tu wî mesela bisalihînî, tê îmanê bikî qismetî wî filan meriv va tişta kare bêje. Lê belê li axiretê şefaet tune ye ji însanê kafir re, ew tune ye. Lê belê şefaet ji xasê misilmana ve ye. Êdî dua meriv kare bike, yanî ji kafira re jî kare bike, ji misilmana re jî meriv dikare bike û eserê wê jî heye, yanî tesîra dua heye, ne ku beyhûde ye, bêsebeb e falan e. Dibîtin ji bo re eyaba xeber. Çê dibe yanî meriv kare duaya bike hem di xeybê de hem di huzûrê de ey evê ku ba xebere yanî ku xebera wî ji tişta heye. Wer hasil vî şeklê hanêkê tesîra dua heye. Yani hinek insan ew dikin inkar dikin tesîra dibe insanekî ku mir çi be ew e tesîra dua tişkî jê re fayde nake weya xwe te Teqdîra Xwedê çi be ew e. Meriv dua jî bike boş e, beyfeyde ye. Ev ya newlo ye yanî. Tesîra dua heye. Yanî însanekî ku dua bike jî ew jî teqdîra Xwedê ye. Yanî Xwedê zane ew însanê dua bike ya neke. Wexta xwe meriv însanekî dua bike Xwedê berê zane wê dua bike. Xwedê Teala li gorî wê duayê yanî teqdîra wî li gorî wê duayê eyar dike. Ha wexta dua neyê kirinê, Xwedê zane dua nayê kirinê, îca min de teqdîra wî jî li gorî wê duayê dike. Yanî her tişt teqdîra Xwedê ye. Dua jî teqdîra Xwedê ye, ne duakir jî teqdîra Xwedê ye. Yanî tiştek ji xwe bê teqdîra Xwedê Teala nabe, ama tesîra dua heye. Mesele di gelek mesela ayeta de ewka de mesela dua hatine kirinê. Mesela pêxemberê me Hezretê Umer wexta çûye umrê mesela jê re jê re gotiye gotiye ey birayê min ji min re dua bike. Ev hedîs jî heye mesela wekî dî dî jî di Quranê de derbe derbas dibe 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 Rabbena ighfir lena ve li ixwanina allezîna ve li ixwana allezîne sebaqûna bil îmanî ve la tec'al fî qulûbina ghillen lillezîne amenû. Ya Rebî tu gunhê me û evê ku berî me misilman bûne mirine Ya Rebî tu gunhê wa jî efû kî. Tu kîna misilmana nexî qelbê me. Mesela eger tesîra dua tune bana xwe Teala çima ê methê wa insana bike? Eger misilmana dua kiribana û tesîra dua tune bana tişkî boş bêfeyde bana Xwedê Teala methê wa insana nedikir yanî ku bi vê dua hanê ku va ji birayê xwe yî pêşiya xwe re ku ew bûne ji wa re dua kirine Xwedê methê wa nedikir. Wê Xwedê gotibûna dua nekin fayda dua tune tesîra dua tune Xwedê Teala nehî nehî kiribana. Eger evî ku dua kirine haşa ji cehaleta xwe kiribana ji nezanî kiribana Xwedê nehî kiriba gote wilo ne nekin ama Xwedê Teala nehî nekiriye. Bi ser de jî Xwedê Teala metih kiriye evê ku dua kirine ji xwe û ji va însanê berî xwe re. Yanî vî şeklê hanê tesîra duaya heye. Ji bo meriv ji hev re dua bike. Yani meriv ji birayê xwe Müslüman re dua bike, ji dê û bavê xwe re dua bike. Wekî dî jî gelek ayetê Qur'anê hene ku Mesele mesela enbiyayê Xwedê Teala mesela dua kirine, ewliya dua kirine, ew dua kirine vê xusûs de gelek ayet û hedîs hene. Mesela dibê Rabb ighfirli Rabb ighfirli vel mu'minine vel mu'minati yewme yequmul hisab. Li vê mana hanê de gelek mesele yanî ayetê Quranê hene. Îdî bi fi'lê di qenc da nekî minnetê, bi fedla Xwedê dê biçî cennetê. Yanî wexta meriv fi'leke qenc kir, qenciyek kir, meriv ewkeke baş kir, meriv wiya li insana neke minnet. Yanî meriv ji insan kire xizmetek kir, ya qenciyek pê kir, ya tiştek dayê de felane meriv wê tiştî neke minnet. Çunku Xwedê Teala nehî kiriye ji minnetê. İnsan wexta qenciya bike, wê qenciya xwe neke minnet û wê qenciya xwe nefexire û pasim nebe. Ev ya hanê bi fedla Xwedê meriv sebeb wan fi'lê qenc merivê daxilî cennetê be. Ji ku fi'lê qenc bo cennetê ne. Bihişt û cehennem hene vê demê. Yanî vêga cennet û cehennem. Behişt navê cennetê ye bi kurmancî bi kurdî. Behişt dibêjin, cehennem jî ji xwe navê cehennemê ye. Behişt û cehennem hene vê demê, yanî vêga jî hene. Ne ku wê Xwedê di qiyametê de, di axiretê de wê Xwedê wan nû çêke. Yanî vêga halê hazir jî cennet û cehennem hene. Fena nabin û naçine edemê. Yanî Xwedê ew cennet cehennem fena nabin. Wê daîm hebin. Xwedê wan xuliqandiye û heta ku yanî heta bi heta hetayê ebedî wê cennet jî hebe ehlê cennetê wê tê de bin û heta bi hetayê cehennem jî wê hebe ehlê cehennemê wê tê de bin. Bi vî şeklê hanêkê ew ke İdî ev ayetkî Quranê heye kullu şeyin halikun illa wechhe yanî her şey wê halike illa wechhê Xwedê Teala. Ev ya henê tebî ulema li ser vê ayetê gelek ew kirine. Yanî eceba hinek dibêjin kî Xwedê Teala weke hizrê tarfetul eynekî weke meriv çavê xwe bigire û veke. Bi wî şeklî Xwedê Teala wê kaînatê tevî xira ke careke dî hemen wê çêke. Tebî di nav de cennet û cehennem jî. Wê Xwedê Teala befen fenayê careke dî wê Xwedê Teala wan mesele bixulqîne. Hinek jî dibêjin na, dibê yanî vêga hene cennet cehennem ebedî ne, naçine fenayê. Ev tiştê ayeta hanêkê ku dibêje yanî dibê di nefsa xwe de di heqîqeta xwe de her tişt di dereca ewkê de yanî ji ber ku hebûna wan ne ji kîsî wa ye, Xwedê hene. Ji bo wê halik in yanî ji alema mumkînatan e. Ji alema mumkînatan e, mumkin e biherine fenayê. Yanî Xwedê Teala dikare wa bibe fenayê, mumkin e hene fena ji alema ne ji wacîbul wucûb e. Ê wacîbul wucûb ê ku yanî ti ne mumkin e here fenayê, daîmî heye wê here hebe ji berê ve heye. Ha ev wacîbul wucûd tenê zatê Xweda ye Celle Celaluhu. Ama ji xeyrî zatê Xwedê ev tiştê dî mumkînat in, ji alema mumkînata ye, ji alema mumkînata dibe hebe dibe tinebe. Xwedê Teala wa xuliqandiye, kare bibe hilakê jî ama wa nabe hilakê heta ewkê wê hebin çunku di mesele yanî ayetin hene mesele dibê xalidîne fîha mesele dibê ewk ewkin yanî Xwedê Teala Cennet û cehennem xuliqandine wê ehlê wan tê de ebedî bin. Mesela ew dibêje mesela li ser hebûna ewkê cennetê wesari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha semawatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Mesela lezê bikin bi bal mağfireta Rabbê xwe ve û bal cennetekî ve ku bi qasî erd û asîmana fire ye. Mezin e û hatiye hazirkirin ji bo mutteqîna re. Êdî di heqê cehennemê de jî ayetê dibê uiddet lil kafirîn ji bo ji kafira re hatiye hazirkirinê. Gelek ayet ku dibê hatiye hazirkirin ne ku wê were hazirkirin dibê hatiye hazirkirin. Di heqê cennetê de jî di heqê cehennemê de jî hatiye hazirkirin û di heqê her duwa de jî ehlê wan dibê xalidîne fîha wê ehlê wan di wa de ebedî bimînin. Yanî naçine fenayê wê ebedî bin. Herhasilî vî şeklê hanêkê ayet, hedîs felan di vê xusûsê de gelek hene. Îdî yeqîn dê bibîtin di yewma qiyam, hîsaba helalî ezaba heram. Yanî di roja qiyametê de yeqînî, bê şek, bê şubhe wê hîsaba helal û heramî hebe. Yanî wê Xwedê Teala hesab ji însan bipirse. Ev umrê ku derbas kiriye di çi de derbas kiriye? Nefes bi nefes ev umr çawa derbas kiriye? Malê Xwedê daye, malê xwe te di ku ji a ji ku anî te di ku de da. Artıq her tiştê ku Xwedê daye însan nimet û tiştê ku Rabbê kaînatê daye însan wê Xwedê Teala hesabê tev ji însan pirse. Ka ew nimetê Xwedê daye di ciyê emrê Xwedê de, di helalê Xwedê de serf kiriye ya di heramî de ew tişt ew kiriye, wê Xwedê Teala hesab ji însan bipirse. Ev ya hanê jî tabî bi gelek ayet û hesab bi gelek ayet û filan ev tiştê hanê jî sabit e. Ji bo ehlê xeyran necat û rida, ji bo ehlê şerran îqab û ceza. Yani ji bo ehlê xeyran ê ku xêr kirine, yani itaata emrê Xwedê Teala kirine. Ha ji bo wan insana re necat û rida heye. Yani xilasiya ji ezabê Xwedê heye. Û Xwedê Teala ji wan razî dibe. Ê ku yani tiştê xêr, tiştê Xwedê Teala emir pê kiriye. Ê ku umrê xwe di wî tiştekî de, di wê riya xêra de serf kiriye, di riya emrê Xwedê de serf kiriye, ji wan re necat û rida heye. Necat mana xilasbûna ji ezabê Xwedê û riza û razîbûna Xwedê Teala heye. Ji bo ehlê şerran ê ku xêr xerabî kirine, gunehkarî kirine, ji bo vana jî îqab û ceza heye. Yani Xwedê Teala ji wan re ezab hazir kiriye, ceza hazir kiriye. Ew jî bû şeklê hanekê yani di axiretê de. Tabii li dünya jî Xwedê cana insanê gunehkar yani dide ezabê bi sebeb musibet û bela û filan bêvan. Ama ekser Xwedê Teala li axiretê yani ekser insanê bilxase ê kafir ezabê wan dimîne axiretê pirê wî. Ê bû şeklê hanekê evana hene. Yani Xwedê qenc û neqenca nake wek hevdu. Îdî di qebrê dibîtin ji xelqê mirî. Yani di qebrê de evê ku insanê mirin û ketine qebra de xelqê mirî wê di qebrê de ji wan re heye dibîtin yani mana heye. Suala nekîrî digel munkerî. Suala nekîr û munker te dî deha melaiketê Xwedê ne. Deha melaiketê munker û nekîr. Yani navê deha melaikete. İnsan ku kete qebrê de yani illekî qebra ku em zanin yani nekeve wir jî yani ku mir. Ha mir di binê ava de be, binê behra de be ya di heywana wî xwar be ya bi şeklî be ew ne mesele ye. Yani insanê ku mir te dî ji ber ku ekser insan dimirin wa dixine qebra de ev tiştê dî tabî nadir in. Yani pirê insana dixine qebra ji ber wê nakê bi wî şeklî tabîr hatiye kirinê. Suala nekîr û munkerî heye. Wê munker nekîr melaîketê Xwedê Teala wene serê, ew melaîketê Xwedê wê cê re wê cê bipirsin. Yani Rebbê te kî ye? Pêxemberê te kî ye? Dînê te çi ye? Qîbla te çi ye? Mesele birayê te kî ne? Wesair yani Xwedê Teala temamê ew kê wê jê bipirse. Ha îdî ew însan wexta ku cewab bide xweşê ku dinyayê de musulman be û salih be qenc be ji xwe rehet cewab bide. Wê cewab bide yanî wê piştî cewab dan Xwedê Teala wê dê jê re qebrayî bike baxçekî ji baxçê cennetê. Ji xwe re tê de be kêf bike heta kî roja qiyametê. Îdî wexta ku însankî xerab be tabî kafir be bilxase Sanki kafir be baweriya yî va tişta tune be. Yani nikare cewab bide. Ku nikare cewab bide dibê xelqê tiştek digot min jî weke wan digot. Wexta li dinyayê bûm xelqê tiştin digotin min jî weke wan digot vêga nayê bîra min. Belam wilo ji xwe re ew dike tebî melayket Ew dikin dibê ji xwe zaten tu nizanî. Bi wî şeklî wexta ku ew meleke ji wir çin qebra wî dibe jê re koncala ji koncalê agir. E vî şeklî ev ya heye. Îdî yanî hinek însan dibêjin yanî ka ji xwe Xwedê pê zane ya îcabinde yanî fayda îmtîhanê di qebrê de çi ye? Gelek hikmetê îlahî hene, meriv nizane ye, eqlê meriv nagihîje hikmetê îlahî. Ya muhim ev e, ev rîwayetê ku hatine kirinê sehîh e, ne sehîh e. He. Wexta ku ev rîwayet sehîh be, ha ji xwe mesele nema. Yani piştî ku Pêxemberê Xwedê Teala gotibe û ev rîwayetê ku ji pêxember hatine rîwayet kirin sallallahu aleyhi ve sellem sehîh be, haşa pêxemberê Xwedê îftîra nake, ser navê Xwedê Teala tişta nabêje. Ev pêxember masûmê ji vir re haşa ji neweyî ji filana ye. Û ev rîwayet sehîh bi dereca sehîh gihîştibine pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ya muhim ev e. Ama eqlê me hikmeta wî digihîjiyê nagihîjiyê gelek tişt hene yani heqîqetên meriv. Ema meriv hîkmetê wan nizane. Ji ber vê nakê yanî piştî ku di vên xusûsa de rîwayet sehîh e, piştî ku şubhe tine, rîwayetê mutewatir heta hene, sehîh hene. Ji ber vê nakê meriv yanî tewatura manewî belkî mesela gihîştine wê derecê. Ji ber vê nakê înkara wan gerçekten mesuliyeteke zehf mezin e, gunehekî mezin e. Bi hindikayî dibe sebê fisqa însan, însan dibe fasiq yanî. Îdî di heşrê terazî û mîzan heye. Di heşrê de yanî di roja heşrê qiyametê de terazî û mîzana ku Xwedê Teala terazî û mîzan heye. Xerabî û qencî û kêşan heye. Xerabî û qenciya Xwedê Teala wan dikişîne bi wê teraziyê. Wan diwezinîne, dikişîne bi wê teraziyê. Îdî ev ya jî te dî wel weznu yewmeîzîn el heq. Mesela ayeta Quranê me wezn wir de heq e, terazî heye. Fe emma min thequlet mewazînuhu fehuwe fî îşetin radiye. Kesê ku teraziya wî jê re giran were, Xêrî wî giran bin di heyateke xwedî bêxe heyateke qenc de xweş de. Ve emma min xeffet mewazînuhu fe ummuhu hawîye ê ku teraziya wî sivik were teraziya wî ya xêra a guneha giran were ew jî ciyê wî cehennem e neûzûbillah hawîye ve ma edrake ma hiye narun hamîye tu nizanî hawîye çi ye hawîye agirekî zêde zêde germ e. Îdî vî şeklê hanekê di vê xusûsê de gelek zaten ayet û hedîs hene. Ji ber vê terazî heye. Xwe Teala emelê insana dikişîne. Îdî mesela insan bê hinek dibê işte ka xwe Teala emel hinek emel hene ew kin. Mesela dibê emelê hinek insan te dî emel manevî ne. Mesela limêje, rojiye, vana tiştê maneviye. Ev tiştê manevî wê çawa ew nekişand. Wexta Xwedê Teala bikişîne kare gelek here wan em emela xêrê wan di defterna de binivîsîne ê xêra wan deftera bikişîne. Ya mesela her tiştek wezinandineke wê heye. Çawa wezinandina heraretê heye, wezinandina teraziya zêr a wekî dî tiştê dî her yekî ji hevdû cuda ne ferqlî hene. Ev jî Xwedê Teala kare bi şeklekî wan emelê manevî jî ew bi şeklekî bikişîne ji Xwedê re ne zehmet e. Xwedê Teala di berdela her emelekî de kare tiştekî çawa ev kîlo ji hesin mesele tê çêkirinê, gram mesele di qarşî wan de ji hesin hatine çêkirinê. Xwedê kare di muqabilê her emelekî de jî kîlokî, gramekî, tiştekî, hesinekî, tiştekî bi şeklekî ku û ya bibe di muqabilê wê de be yanî bikişîne ya mimkin mimkin in vana. Ji Xwedê re ne zehmet e. Ya muhim ew e kî di vê xusûsê de me ayet ya xwe hedîs hene tine ne işte vê hem ayet hene hem hedîs hene vê şeklî ev ya heye. Ama Xwedê çima dikişîne, çawa ye, ew jî zaten. Erê Xwedê pê dizane lê belê însan alem nizanin. Cin, melek, însan falan nizan. Hema Xwedê Teala yekî hema bigire û bavêje cehnemê xelqê bî yarbî vî çik çi kiribû. Ama wexta ji ber çavê her kesî emelê wî bêxist deyne ser teraziyê û teraziyê her kes bibîne wa teraziya gunhê wî giran hat û xêrê wî nakê sivik hatin û Xwedî bavê cehnemê kes îhtîraz nikare bike. Yaxud xêrî wî giran hatin û gunhê wî nakê sivik hatin. Xwedê wî avête cennetê. Ev cî kes nikare bê rebî te çima viya me avête cennetê. Bo îhtîraza ew ka jî edaleta Xwedê berraq bi şeklekî xweşik tê xuya xuyakirinê. Hasilî hikmetê wan zehf in, belkî eqlê me negihîje hineka jî, hinek jî eqlê me digihîjiyê gelek hikmet hene. Sirat ew pira pir bi xewf û xeter. Sirat jî pireke Xwedê Teala ser cehennemê kişandiye. Gelek bi tirs e, gelek xeter e, bi tehlîke ye. Xwedê Teala li ser cehennemê kişandiye. Weke newalekî ye, cehennem weke newalkî de ye. Heşr li vî alî ye, cennet li wî alî ye. Ji meydana heşrê heta ewkê Weke vê Boğaz Köprüsiyê tiştekî wisa xwe tela pirek kişandiye. Ema gelek bi xewf û tirs e. Cemî'ê xelaiq dikin lê guzer. Mexluqat tev ê ku hene cennetê wê yanî hene cennetê ne wê insan berê wan bikeve wê wê dirê de. Fehduhum ila siratil cehîm. Xwedê Teala ji meleketa re dibê berê insana cinna bidine vê pira ku li ser cehennemê hatiye kişandin. Aydî wê herin. Îdî ew pir tabî ji her kesî re ne wek heve yanî ji hinek insanê qenc re pir jê re fire ye. Yanî wek otobanê jê re fire ye. Zehf bi rehet weke berqê mesela derbas dibe. Ê emelê wan hindiktir be diha bi şeklekî dî yanî Darba yanî heta ku tê ser însanê kafir, ser însanê kafir re ew pir zehf teng dibe, weke mû zirav dibe, weke şûr tûj tûj dibe. Ew jî zaten ji xwe nikarin wî şeklî derbas bin, dikevine agir de, dikevine cehennemê de. Zaten gaya Xwedê jî ew e wan bêxe cehennemê de. Hasilî wî şeklî yanî ev pira henê heye, însan wê Ser re herin ê ku ew bin xêrî wî hebin û ehlê cennetê be wê bi şeklekî Xwedê Teala wan derbas kir. Ji Xwedê re rehet e wexta peyr per dabe teyra kare insana cî ser wê pirê re bi şeklekî rehet derbas ke. Lê wexta ku ehlê cehennemê bin Xwedê ji xwe zaten xwestiye we bavê cehennemê wî şeklî zaten Xwedê Teala ew dike dikevine cehennemê de. War hasilî pira sîratê heye. Îdî li vê dê ewka me qediya bernama me, zemanê me qediya. Xwedê Teala tewfîqê bide, Xwedê Teala me tev de muhafaza bike. Ji Xwedê Teala di roja qiyametê de jî li dinya jî Xwedê Teala alîkariya xwe, lutf û kerem û ihsana xwe ji me nebire. Xwedê bi lutfa xwe me re meamele bike, li hêviya emelê me me nehêle. Weselamu aleykum û rehmetullahi berekatuh.